Ev dem û hemû demê we xweş be temaşevanên Rojava TV bi xelekeke nû ji bernameya Dorbîn em li pêşberî we ne. Temaşevanên me beriya du rojan carekê din nirxê mazotê li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê bilind bû. Ji 4000 lêreyên Sûrî gihişt 6200 lêreyên Sûrî. Ev yek bargiraniyek li ser tevahî beşê civakê li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê çêkir û hêrsek nava gel de çêkir. Temaşevanên me îro me berê xwe da bajarê Amûdê. Em ê dakevin nava kolan û bazarên bajarê Amûdê. Nerînên xelkên Amûdê di vî derbarî de bigirin bê ka bilindbûna nirxê mazotê çi bandor an jî çi bargiranî li ser milê wan çêkir. Merhaba ji te re. Merhaba. Çawa ye? Serçava em xêrê hatin. Sax bê em dest pê temas bikin. Ez Raco Tewfîq ji bajarê Amûdê me. Baş e yanî beriya çend rojan ew yanî nirxê mazotê carekê din buha bû ji 400 bû 600 wekî xelkên bajarê Amûdê ev çi bandor li we kir yanî? Ana bi giştî yanî wê tesîra xwe bike li hemê şuxlê ku îro di beledeyê ana wê li siyara bike wê li ev kargehê ku li ser mazotê wan kar dikin hemê şuxul wê pê tesîr bibe. Yanî ana em yek ji wan em dirin bi şehnê em xirada em ji xwe tînin sibe siyara ku me bi 100,000 bibe wê bibe 150 û 200 me bibe. Ev ya tehdê wê li şuxlê me giştika bike. Şehna ku ji meselen ji başûr wer vê derê wê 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 ew jî wê heqê xwe bêtir bike wê ji ji sêmalka ji mer bîne heya Qamişlo û Amûdê wê ji mer bêje wela me mazot pir xerc kirî û buha bûyî. Yanî bi şekil am wê tesîrê li şebê bike meselen aliyê nan de ji aliyê şewata wê de gelek şuxla de tedî kar tê yanî wê tesîrê bike û veya qerarek wê tehde pê lê milet were. Em bi hêvî ne ku ev qerar bê edilandin û kesê ku ev qerar stendiyê li xwe vegere ino ev miletê hanê ev 14 15 sal li ber xwe dide ji bo ku bigê bigê rehetîkê bigê azadîkê ne ku em qerarat naderxînin em wî pê aciz bikin. Milet mabûna wî li vê derê ekber muqawemeyê berxwedanîkê dike bi mabûna xwe li vî welatî. Em bi hêvî ne ji kesê ku ev qerar derxistî li ser qerara xwe bisekine û jê vegere ji ber ku ji ber ku milet ne li gor barê vê qerarê ye wê milet feqîr bibe wê milet kêm bibe milet birçî dibe dibe gur. Yani divê merov mintebih be ji van umûra re wê baş be saeta we xweş. Gelek spas. Ser serê me ser serê. Merhaba ji te re. Serçava li ser. Çawa ye? Walla baş sax elhamdülillah. Em te nas bikin? Navê min Kawa ji Amûdê. Bajarê Amûdê. Baş e ev vê dawiyê nirxê mazotê dîsa buha bû çi tehde çi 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 tesîr li we kir? Walla tesîr ji heme aliya li me dike yanî ne bes yanî mazot in walla siyarar buha bûye ya ji yanî wê kirê buha bibe wê xudra buha bibe wê goşt buha bibe giş ser mazotê yanî. Ev mijar ev ev qeraratê wilo derdixin tişkî resmî ser înterneta tineyê dibê gazî buha bûn. Em dipirsin dibê walla gaziya ji ber xwe buha kirî. Gazî çilo ji ber xwe buha bike yaxî. Ew gaziya ji ber xwe buha bike wê gaziyê bişewitînin. Ev çi derew ev çi qeraratê wilo yanî ev karê wan yanî tim wilo yanî buha wê gazî buha bikin ewilî cisne bita xelkê binerin kam nebê kes tiştexil kes naştexil piştî wê îca wê neh qerara resmî daxin tim wilo ye ne ev wel care. Baş sera te ye? Siyara min jî heye erê walla. Baş e te berê litra mazotê bi çi qeysî dikirî? Vê dawiyê bi 4000 me gote baş ser çara ma baş elhamdülillah. Ê ana 2200 wereqe hat ser. Wextê dadixin 200 wereqî dadixin ku bilind dikin 2000 dabin ser. Yani Pêrjî pêrjî wê kirê buha bibe. Taban wê kirê buha bibe her çi buha bibe yani. Ne bes kirê tenê heme tişt kirê dayî mazotê be. Baş e wê tehde herî mezil kê were? Tehdel ê feqîr bê. Yani ê ku feqîr ve pêrtin neyê tehdel wî bê. Kê bê? Lenu xwediyê siyara. Dê qerar ne cê xwedê ye. Baş e daxwaza we çi daxwaza we? Daxwaza me ku ev mazot yani ana em li vê de kêmanê. Yani em ji welatê xwe hez dikin, em ji welatê xwe narevin. Yani hebkî hûn jî li me miqate bin yaxî. Hebkî hûn jî yani wek mesela dibê hay we bela ji me hebe. Xwedê ana ez tenê mam, keskî min vir nemayê giş li Ewropan ê me ez narim me yani. Ez wilo me bes li me miqate bin piçkî bela hay we ji me hebe. Saeta xweş. Saeta te xweş bike. Çava, ahlen sehlen. Merheba ji te re xalid. Ya ser serê me. Çawa ye? Ala nama tu birê xwe sax be. Xwe Teala we binecihîn inşallah. Ser serê me. Xwe Teala tewfîqa we bilind bike. Xwe Teala we kêm neke ser serê me. Erazî em dixwazin hûn baş bin, em dixwazin hûn Xwedê we neheyrîne û tu ser serê xelkê bin. Em destpêkê te nas bikin xalo. Em destpêkê te nas bikin. Ez Îsayê Temo me. Ji bajarê Amûdê yî. Ez Amûdê me. Baş e. Yanî ev vê dawiyê sera mazotê bilind bû ji 4000 a çû 6200 î. Wekî welatî çi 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 te derwe hat? Ya dibê dibê bîrê me bîr se mazotê ne. Dibê seyarê me se mazotê ne. Dibê motorê evê ê ê şirakê evê ê ê kareba dibê ew ew se mazotê ne. Xer xer eziyat dikin wela. Ya ya dûr ew ew zanin hikûmet in ew zanin hûn zanin. Bi heval zanin bi ê xwe. Xwedê bare bi înşallah û Xwedê wan neheyrîne. Baş e, ev yek tedêl kê dike? Tedêl li kîjan tebeqa a civakê dike? Li xwe zira'a dike. Evê Xwedê ê bîra dike. Ê bîra wî hebe mesela zadê xwe pê av dide, tadê wî tê. Buhayê. Ev sere mara gej xwe pê diqam yê eva hêj eva ya. Bes eva dadê wan dike evê ê bîran e. Ew ew piştgî û em eziya dikin. Baş e, daxwaza we çi daxwaza we? Daxwaza me em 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 dixwazin hûn baş bin û çi diçê jî hûn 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 bikin bi ê bi dilê me yî. Û em aciz nabin. Bi bi deh bi bi heşt bi bi şeş em aciz nabin. Ev ev qey qey ûro ûro ji we tê xwestin. Ê? Saet xweş. Ahlen serserê min, ahlen, ahlen sehlen. Xalo merheba ji te re dest. Ahlen ve sehlen. Çawa ye? Sax bin elhamdülillah. Elhamdülillah sax bin. Baş niha we me behsa nirxê mazotê dikir. Çi te'del we kir ev bilimbûna nirxê mazotê? Ma çilo te'del me nekir. Ma ewelen em nema karin sed litrî bikirin motorê xwe bişixulîn zadê xwe av bikin. Wilo ya na. Ber 600 litrê te 620000 620000 dike. Berê me bi bi hezar dolarî me a 4000 a ji xwe dikiriya ma du roja me pê diqeda. Aneka yaqî tu bi tu bi 2000 3000 dolar bikirî du roja naanî. Ma wilo yî. Mana xwe filah hat kuştin. Ka ev genimê di kurê çê bibe û wê genimê di kurê xelkê bidin wan. Ma muzare mazota xwe de mî nagê wan. Nagê wan çi digê wan. Her hîn dewra siya xilas nekirine. A xedemî du royî birê min. Motor 24 saeta dişixule. Wilo ya ne. Taybet îsal baran jî nehat. Û baran jî tune. Û wella şixulê alimê zehmet û bi Quran alimê hevdû bixwe. Wey. Ev yek ne ne tenê te'del bîra dike. Çûna hatinê li servîsa. Wella û servîsa dikana mewadê buha bidin, wê nan buha bide, wê kirê buha bide, hemû tiştê buha bide. Û ev milletê feqîr. E, e. Û ev mazota me giş ku dire. Ev mazota me giş ku dire. Û Xwedê kirî ki petrol ji cem me yî. Ev petrol ku dire. Gerekê hûn bê welat sal xerab e, em ê musaada muzara bikin, ji bo ne entacê bidê. Ka wexta ge ev mûsim neyê, tê ar çi ku vînî ya bo. Tê ji ku vê alimê bixwe. Wellahî zehmet e birê min û Xwedê Teala çêkir. Eva ev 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 mijara hanî ev bilindbûna sera mazotê te'dê li herî zêde li tebeqa feqîr dike di nav mujteme'ê. Li feqîr dike. Û bi Xwedê kesî gewî nemaye. Bi Xwedê tê bê îro bi deng yanî mala şwêş û mala kerron ew ji min û te feqîrtir bû. Yanî mewad wî agir qeyo. Kirê wê buha bidê, wê icret buha bidê, wê mewadê xîzaî buha bibê, wê derman buha bibê, wê textor buha bibê, hemû tişt bi mazotê bi girêdayî. Wilo ya na. Hey. Û tade li felah hat rebin û dirgê wî hat girtin. Zad ahwlo e û tebeqa amil û feqîr. Wey mir bi derb. Baş daxwaza we çi ye xalo? Ê wela daxwaza me em hêvî dikin giş vê qirara xwe vegerin. Ê erê bira li şebê binerin. Milet feqîr e, milet guneh e, miletê ku dihere. Bi Xwedê rê vebin, bi Xwedê Ebdê Beşer di Amûdê de. Wey. Ha te xweştir. Ana ke em cem hevalê te bûn em hatin cem te vê carê. Kerma ferem. Destpêkê em te rast bikin. Tu çawa yî rewşa te çawa yî? Wallah nefsa min wek vî zerfê han. Ev yek. A di dua em mehcêrin bû deh sal. A sisiya em sê kirya didin. Dikan û mal heger şixul. Serê kaniyê xalo. Ez serê kaniyê. Ser çava bi xêr hatiyê. Deh salên em. Ti kîja alemiyên ke ennû ehlê serê kaniyê tiştek bi wan veyî. Tiştek bi wan veyî çima tiştê wan hûn dibêjin hûn nayên bêjî ev karê we ye. Te fam kir. A din xedemat em me anî ser mazot heme tiştî heta piskewîtê zaroka bi dikin. Nan tal. Muttefiqin xwediyê muweldata her îniyê ew her sê roja yek ji haletê vedimirînê û wela filan tişt lê xistî û filan tişt lê xistî du roj sê roja derbas dikî. Tebîa mazotê. Tebîa mazotê. Em ser çexmaqê lê zer xwarina çê dikin em zarokê xwe xew radikin. Ma her te ra beled kesê tune. Ev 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 sera mazotê çi çi tehde li we kir? Tehde kir ne min got heta piskewîtê zaroka. Û me nanê tehl jî xwar ala fikra. Nanê tehl xwar û kesî jî sual nekir nego ev nana ev hevê ji bo çi tehl e manim nanê tehl dixwe yani. Û reş tev vî hawî jî reş e. Û em vî hawî zanin ha. Bes em ê ji kê bijîn la hewle wela quwete. Baş xalo daxwaza we çi ye? Daxwaza me dinya li alemê vebe. Tiştê xwe serrast bikin. Recil munasib mekan munasib xer. Tê hinek jê wê niha min çû belediyê gilî kir. Çima? Min got wele ez hatim traktorekê bidin min kirê ez herim gemala xwe bavêjim. Ma wele ser hewşê xwe Hinek hene deh rojan narin cem wan û hinek hene her roj darin cem wan. Ji xedemat. Av em bêjin îdareyî yanî. Û ala fikra sêr bê xelkê jî çekê xwe bi ava sar dişon gewre dibi dibi bêj. Te fam kir ya? Te nîzam te te rojê du saet dida me ev îro 15 ro û te şixta jî kehrebe nedayê me. Wê em bêra jî xerabeyî ka hel çi vedigere ser mazotê. İnşallah. Saeta te xweş. Ser çavê min, ser serê min. Ehlen û sehlen. Merhaba ji te re. Ehlen û sehlen ser çavê. Çawa ye? Wallah tu sax bi ser serê min. Te nas bikin? Navê min Xalid e. Ji ejarê Amûdê ye? Ez ji erê ji Amûdê bis ji Almanya hatim. Ji Almanya hatiye. Baş e. Baş e. Îro di sero nav xelkê de jî ew yanî ew çêbûyî ku serê mazotê bilind bûyî. Tu wê çawa dibînî? Dibêjin mesela dibê xelayî û em nikarin mazotê bikirin tiştê wilo. Baş e tu çawa dibînî vê yekê? Wallah Amûdê xweş e. Ez dibînim xweş e. Yanî ji wir xweştir e ma hebkî vir ku şixul heba meselen yanî pere heba vir wallah ji wir xweştir e. Muşkile bir şixul tu neyê meselen alem feqîr in. Tu pê re yî ku serê mazotê yan jî serê mawadan li vir buha bibin? Na walla na. Guneh in û alem feqîr in meselen yanî vir îşet walla gelek zehmet. Yanî Xwedê me'in çiye alemê bidan. Çend salî te li Almanyayê? Walla teqrîben 25 sal. 25 salî te. Vir xweşiya wê dike. Wallah vir xweştir e. Vir xweştir e. Vir xweştir e ama ku biçekî. Mesela şixul heba, hebkî pere heba wallah amûdê xweş e. Yana mesela yana yek tişkî wî tune bi zehmet e wallah. Baş saet xweş. Ser serê min. Ehlen ve sehlen. Ser serê min. Merhaba ji te re. Merhaba, ser serê. Çawa yê? Sax be, ehlen ve sehlen. Dest pê kem te nas bikin? Ez dilo ji Amûdê me. Ez dilo layê Wethiya me. Baş e. Beriya sê rojan sera mazotê dîsa bilind bû 4000 bû 6200. Wekî xelkên bajarê Amûdê wek welatîkî çi te'del we kir? Wellahî te'da mazotê pir heyî ji ber dizanî çawa mazot mero istimal dik ji hemû tiştî ewel çî mûsim îsal tune yê û bîrê behrî giş ser mazotê ne yanî û û baran tune bû îsal ê ji barî te'de te'de çawa te'de hemû tiştî heyî mazot wesîlak ji alemê re dirûrî yanî mazot wek nanê wek ba wek benzînê wek yanî mazot dirûrî gelkî. Yanî mazot a herî sereke di jiyana xelkê de yî yanî. Aneka buhabûna wê yanî yanî buhabûna wê di sit sê sit wereqa ne wek Ne wek bû şeş û tiştek, şeş û yanî gelek e, gelek e yanî ji milet re gelek e tiştek û milet berê perîşan e. Yanî berê yanî milet yanî aneka ê êgo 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 erdek wî hebe, erdek wî hebe avî be naleheqit ber mazotê re. Ê ka wê çi întacê bide, wê çawa bike ev zilam, wê çawa yanî mişkileyî yanî. Ji xeyrî wilo jî çûn û hatin, servîs, kirê. Heme tişt buha dibe. Pêr mazotê re aneka mazot buha bû. Îro ti me'mela hebe, ti şixulê hebe, taksî be, basa diri Şamê, basa diri li vir li cem me, di welat de giş buha dibe. Rotîniya li halê xwe buha dibe. Yanî ev vaya mecal tê tune yî. Ji xeyrî wilo jî bi daeta gok dirû tê bi şehnê ew jî diriya mazotê rê wê ew jî buha bibe. Tib ji vaya marûf a vaya yanî areka şehn şehn ez bi daetê ji Helebê tînim berê me kîlo 5000 a me tanî aneka rotîniya wê bi heft heşt. Ev te'da herî mezin li kê tê li kîjan tebeqê tê? Wallahî tebeqa yanî ez te bibêm te'de li milet giştê yanî yanî mil yanî milet erzanbûnê dixwaze yanî milet berê yanî te'ban e. Yanî yanî îtîmada alemê yanî gelek yanî ji barî. Baş e, daxwazê we çi ne? Daxwazê me wellahî si'r ji me re arzan bikin baş e, ji milet re arzan bikin gelkî baş e yanî û arzan nebe jî hemû tişt buha ye yanî. Saet xweş. Merhaba ji te re. Serçavê min xêrê bi. Tu çawa yî tu baş î? Sax be ser serê min. Dest bikim te nas bikin? Hemil xêr Tewfîq Amûdî. Bajarê Amûdê. Baş. Akademiya Civaka Demokratîk Amûdî. Baş e. Tu wekî xelkek ji bajarê Amûdê ev nirxê mazotê yê ku berî di sê rojan dîsa buha bû ji 4000 bû 6200 çi te edel we kir? Wala berê berê dinya mehle û xela ye û tişt buhan e û gava gica mazot wilo bû wê buhat wê tişt buhatir bibin. Gava buhatir bûn ji xelkê re ev ev fonê wan alîkariya dikê wan berê têra wan nake û ev zêdebûna ha jî wê bêhtir te'dêr wan bike wê wana yanî wê wan aciz bike. Divê gîca piştî karê xwe ji xwe re karekî din bikin. Yanî têra wan nake. Yanî gava ku milyokê distîne û mesrûfa te zêdetirî du milyon û nîva sê milyon derin. Ka wê ka wê çawa têra wî bike perana? Têra wî na nake. Em ê bi zimankî vekirî dibêjin û em îhtîram û teqdîr. Em bi hêvî ne. Heke karin kêm bikin, tişta erzan bikin, saeta wan xweş. Û heke nikarin tişta tişta erzan bikin, beraqe van van pera. Van buhabûna han ji me re zêde nekin. Mazot yanî asab el heyat tişkî asasî ye. Ji hemû tiştî re ha. Ji xwarinê re, ji vexwarinê re, ji heyatê re, ji dinyayê re ev tiştaya tişkî dirûrî ye û muhim e û em bi hêvî ne gi dîrasat, ebhasê îqtîsadî, xubarayê îqtîsadî zanê me li ser bisekinin ya daxin ji berê jî kêmtir ya alîkariya fona bikin dica yani milyonekê bibi sê milyon. Ne wilo be tewazin çênabe. Em ê em ê em ê ji xwe re ser êşandina çêkin û em bi xwe jî nahesin. Wê ser êşandin çêbibin û em bi xwe jî nahesin. Em ê hêvîne ez li gor zanebûna min, li gor aqilmendiya min ez jî endamekî di nav vî karî de bi sala ez xebat kar û xebatê dikim. Ez dixwazim ya ge nirxê mazotê kêm bikin ya ge fona bikin du ne du bin du cara rê mesela milyonekî bibe sê milyon heta ke têra xelkê bike ya na wê xelk wê li hev kevin bine çi jê derdikeve îca cerîme jê derdikeve dizî jê derdikeve deyn wê her dikakê bêkab deyn nema kar bide nikar bide neke neke xerab e neke ne baş e na baş e nikar bide feqîr e û ew pereyê wî jî têrê nakêne ma wilo ma ge em ê xwe bi xwe îca bê bi hev kevin xelk millet wê xwe bi xwe wê bi hev keve em bi hêvî ne ginewro be ge li vê nehana vegerin ya mazotê bikin wek berê û kêmtir bikin û ya ge nerxê fona bikin di cara dû bin. Em vê hêviyê dixwazin û ez bawer im ji bo serê êşadî jî çênebin û kêmanî dernekevin û kar û xebat baş bimeş heta ana me meş baş meşandiye. Heta vê deqê me baş meşandiye. Û ana dûr yani ev mazot a çi mazot e? Ma mazot e. Şehme heme. Mazotek paqij gerek bê. Ge siyare xera nebin, ge sobe xera nebin, ge lazimiya xelkê berebara mazot wek alemê bê wek beşera ev çi mazot e. Û ez spasiya we dikim ge hûn ser van çiya sekirin û em ê jî ser bisekirin ha. Em ê jî civînê xwe de em ê ser van çiya bisekirin û em texsîr nakin û înşaallah em ê çareser bikin. Saet xweş destê te sax be. Merhaba ji te re. Ser çavê me. Çawa yî? Sağ ol, tişt razî. Îro em hatin nava jî rûniştin. Me dixwest nava vê xelika xwe de em nerîna we jî bigirin derbarê Bilindbûna nirxê mazotê de ev çi çi ev çi tehdarî li we kir? Xwedê tehde bi şekil am li her tiştî tê yanî ji qitayê ecarê seyara bi ê tehde li mûsim tê yanî tehdayê na li her tiştî heye her tişt bêr buha dibe. Mazot bo wehedî çêtir e em dibêjin raya me. Yanî ana mazota a zîraî bi 1350 digê me. Yanî bi 2000 jî xem nake bes bera bi muwehed bi ser kafet yanî ê tiştê mazotê gişî. Wilo dizî jî qut dibi. Kes nema ne diziyê dike ne mazot kes vedişêr ne yê gaziya. Yanî ana sêr bê gaziya jî wilo dikin mazotê. Mazota erzan û buha tê ji wan re. Mazota a a buha a erzan û tê xinav a buha bifiroşi wê kî mihaseba îna bike. Kes mihaseba îna nake. Sêr bê wan wilo dikin yanî. Û heçê wasita wîna hebi di rir didin wana hege a erzan hebi. Û ê tune bijî ji xwe waya yanî wedê îna ne baş. Gerek mazot muwehed be. Xelet qanûna sê çar newê mazotê hebin di beledê çênabe. Wê dizî çêbibe. Di riya di riya diziyê ve dike wilo. Gerek mazot muwehed be bera 2000 bi xemnak. Bera te'de hinkilê zîraî jî bê 500 wereqê jî zêde dibe lê ema Tu zanî dizî namîne û her yek mirtah e xelas hesabê xwe bike. Ana bermîl bi sed dolarî bi sed û hinkî ê kufr e vaya kufr ji xwedê. Tehdarek mezin e. Tehdar gelkî mezin e. Mazota di tune ye. Rê dibê mazota zîraî heyî û ev ê din hene bes kêm in. Ka ê moldata sêr bê wana gaz nadikin. Geh moldê wan tefandîn û geh û cûda mazotê jî ne tu cûde yî. Bera cûdayê na xweşik mazal ew mazota a a kahreba çê dike bera a dijî çêk. Çima yanî wêna dixin kêmayê bera wê jî çêke paqij bike. Yanî. Îro ro xelas yanî ev tişta ya bes e gerek hew beled istiqrar tê dikeve ye gerek mazot jî istiqrar bibe gerek mazota xwe paqij bikin ji bo millet saeta xwe xweş. Baş e. Erdê zîraê cem te heye? Çi qeys heye? Xwedî meşrûê behrî destê me de wê sethê jî yê min heye. Baş e di vê salê de di vê mewsimê de heta niha çend defa giyan te mazot? Mazot sê defa giyane me. Têra te dikin? Na têra min nake. Heta niha me 120 dolim genim daniyê û hinek bi zirsewad e û hinek bexçeyê. Zêdî 20,000 litre mazot me xerc kiriye. Ê giyayî me sê defa giyane me çara de 12,000. Ew ê di giş me yê buha kerî. Ev yek wê wê bihêle ku yanî di demên pêş de dema ku tu ji berhemên xwe tu bi rengekî buha bide. Erê wilo ye. Dibê wilo bi anak tesîra genim jî erzan bi mana hîna me ti feyde tiştek jî ne me jê nekir. 20,000 litre mazot heta niha me xerc kiriye û me hîna jî pêncê dî jî tê xênê ev bû 25,000. Wê çi çi heqê vê mazota buha derxe yanî. Xisar dama zîraî yekcar tune yanî. Dam tune. Dama zîraî heta niha tune ye. Dibêjin heyî lê ema bes ka gerekin heta niha şeş def'ê mazotê wezaandibane. Ê bes ka siya wezaandin û ho. Baş e daxwazê we çi ne? Daxwazê me mazot bi wehed û bi wefir ji bo dizî çênebe. Giş tê dizî. Saeta te xweş. Serê min. Ka xalê me bo Recep te jî. Em vê pirsê ji te jî bikin. Sehra mazotê çi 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 edarî re kirin vê wextê de? Ser çava hûn hatine berî gişî û bi xêr hatine. Tehdayê pir li me heye û ji ber sal û nîvek ev sal û nîvek teqrîban nêzîkî du sal e em sineetkar mazota sîneî negiyayî me. Tim û daîma em dirin mazot ne mitwefir e tune ye. Yanî heta ev fetra salekê em nema bi ser cê mehrûqata jê ketin ji ber mazot tune. Teban ana mazota her dikirin karebe nîzamî tune ye. Ez mazota her dikirim wek berê ana me bi 4000 dikirî. Min dûla bi 10,000 salihan ana ez bi şeşa dikirim bi şeş û nîva digê heta cem vir ez mecbûr im se'ra xwe bilind bikim. Tamam ev se'ra hanê dibi ser çê dibi tadil muwatin tê. Bi şekil am berî yanî giş ji serê şehbêr derdikeve. Çi bihabûna ke hebe berî giş ji serê şehbêr de. Yanî ana ê me ke sineetkar mazot nagê me. Em hir dikirin ji destpêka wê de. Û xeyrî sineetkar jî ev bihabûna ke îro biha bûye tadil ser mewadê xîzayê hat. Tadil ser ê feqîr derîbê da tîne. Te nas kir çawa yanî ana her tişt pêr biha bû. Îcarê seyara berê mesela tu ji vir diçû Qamişlo tu bi 150 hezarî ana kes nima bi 300 hezarî derdir. Û hiceta yî pê re û mazota her dikir û bihayî. Û saeta we xweş. Baş e. Wê ev yek wê çawa safî bibe, wê çawa çareser bibe? Gê mazot ne wefir wê wed'a wilo bimîne û her carê min e yanî dikaribê di salê du cara mazot biha dibe. Min e bû çar bilind bû dîsa daket û va dîsa bilind bû. Ê gil ser hedekî bisebite jî dîsa yanî wê alem li ser wê se'ra hanê wê meîşa xwe bike û karê xwe bike. Ê bi sebat di se'ra mazotê tune yanî di salê du cara tê hildan û dadikeve. Ev aya divê tes'îrak sabit, tewfîrek mitwefir, sin'et kar li hal, mazotay muxesesatî wî şehrî be, zîraa li hal be, êd li hal be, seyare li hal be. Ev divê giş wilo mitwefir be û şehrî be. Yani mesela ana ê me du bermîl ji mir derdikeve, 300 litre ji mir derdikeve divê her serê me hêz hemra 300 litrê xwe. Baş e, wê ev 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 bilindbûna vê serê wê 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 tehdarîk çawa bike? Tehde berê gişî li ana ne va ez dikirim ez bi du hezarê zêde serê litrê dikirim. Ez mecbûr im îja ez teslîha xwe biha bikim. Yani ana ev dûla baya wek vê seyara hanê meselen gê min 10,000 salihan zê 15 jê bistî. Ez 15 salih zê 20 jê bistîm. Giş dibi zêdebûn di serê Yani teadel tabaka amil tê. Şekil am, bi şekil am. Lê terektora tê, lê seyara tê, lê me'mela tê, lê li her kesî tê. Baş e daxwaza we çi? Daxwaza me mazot biwe fir û se'rek muwehed. Se'rek muwehed yani ana wek dikaribê heta çara jî em razî bûn berê. Yani me me wezînê xwe li gor wî ana yani her carê biha tê bê se'rek muwehed û tewfîr. Se'rek muwehed û hebkî daketî yani ne tamam. Saeta we xweş. Serçavê me, serçavê me. Merhaba ji te re. Serçava. Çawa ye? Kelkî bi xêr e. Dest bikin te nas bikin. Şêx Mûs Ramadan ji Amûdê me. Bajarê Amûdê. Baş e, di nava vê xelka xwe ya bernameyê me de îro de em balê dikişînin li ser nirxê mazotê yê ku buha bû vê dawiyê. Çi tehde li we kir wek xelkê bajarê Amûdê? Tehde ne li bajarê Amûdê, Rojava gişî dike. Hemû tişt girêdayî mazotê. Mewadê xîzayiyê girêdayî mazotê, seyara emala girêdayî mazotê. Tu çi dixwazî li Rojava girêdayî mazotê. Baş e, ev çi wê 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 ji te'deriyê bike? Te'dê li hemû karî bike. Te'dê li hemû karî bike. Yanî mazot ne ji Amerîka tê, mazot mazota welatê me ye. Eger rastî teklîfa wê hebe bes gerek li vî miletî miqate bin, gerek yanî mazot û nan û kehreba esasê hemû tiştî. Gerek yanî dehm ser hebe, gerek lê miqate bin. Wê te'dê li mewadê xîzayê jî bike, çûn û hatinê, servîsa, xwediyê muweldata. Te'dê li hemû tiştî bike. Li mewadê xîzayê wê bike û wê li rikaba bike, ê ku ji vir here Qamişlo, ê ku here Hesîça, ê ku karê xwe dike, ê amilê ku dire nav bexça, ê ku yanî ka hemû tişt girêdayî mazotê ye. Baş e. Yanî di vê wextê de bilindbûna sera mazotê û di nava vê wextê de kê de meselen Te'dê li kîjan tebeqa a herî nava civakê dike? Te'dê li hemû kesî dike. Bidûn istisna, ebeden. Ji devê min bigir te'dê li hemû karê. Ê ku seyara wî heyî ji xwe re pê diger te'dê lê dike. Te'dê li hemû kesî dike. Bê istisna. Bi bihabûna mazotê te'dê li hemû kesî dike. Yanî mazot tiştekî esasî di. Ebeden mazot û kehreba û nan ji hemû tiştî esasîtir e. Ev her sê tiştana ji hemû tiştî çêtir e. Baş e, di van çend rojê ku mazot buha bû, tu nabînî ku ser jî di nava bazarê de buha bûyî tişt mewad? Hereke nemayî, hereke bi derb kêr nemayî. Yanî alem gelkî herîs in ser ku ne tişkî zêde dirûrî bi narin. Mazot bihayî, zeyt bihayî, etal rê nepaqijin, etal çêdibin. Ev gişt ser hesabê milet e. Baş e, daxwaza we çi ye? Daxwaza me ku sera mazotê daxînin. Ji hemû kesî re. Ne eno Ji Rojava giştî temametî mazot mazota vî miletî û ji vê erdê vî miletî derdikevin. Ne em ne îstîrad dikin mazotê. Eger teklîfa wê ez dîsa dibêjim eger teklîfa wê hebe lakin gerek dehm ser mazotê hebe û mazot gerek erzan be. Baş e, saeta te xweş. Ser çava helo sehla. Merhaba ji te re. Ser çavê min ya. Çawa ye? Sax be rehmetî û bavê te. Ez vêkem te rast bikin? Eliyê Ceno ji Amûdê. Bajarê Amûdê ye. Baş e tu karê hedadiyê. Xwedê ez karê hedadiyê dikim û wekî din jî em dikin. Karê min esasî ev aya yî. Baş e. Yanî sera mazotê vê dawiyê buha bû, şara bû 6200. Ev çi te'derê karê we dike dest pê ke? Xwedê li karê me ino muweldê me ana muwelidê me şixulê me ser bê şixulê me muwelidayî. Temam te'dê li me dikim ez yanî ana ez berê bê em ê bên feredin ez kîlo bi dolakê dişixulim ez ê dolar û nîv kê bişixulim. Te'de li min jî tê û li milet jî tê û bilexes li miletê ê em ji wan dişixulin ê min dîsa ez ê heqê derxim. Bes teban ez ê jî wekî din derî bêz datînim. Ez ê herim xirada buha bikirim, ez ê her ez kiriya minî seyareyê di buha bû, mesrûfa min giran bû. Bero bera serî be dor. Em ev qerara ya ez ê wextî ne wextê wê bû ne cihê xwe de bû. Baş e. Te'dê li wekî din li nava bazarê çi dike? Meselen mewadê xîzaî, çûn û hatin, molîdat. He teban wê li her tiştî dike. Ev sed mîsal way ana nan me bihîst ku li Qamişlo ne efwen li belkî li Dêrikê wan ku kirin di donî cî di buha kirin. Li vir çi mişkila me a esasî çi muxasasatê îdare muxasasatê me nadime. Ana wê bê sînaî, sînaî nadime. Wê bê ê ê foksa ê foksa kimya têra wan nadin wan. Yani tişt pê nayê yani ana çûna Qamişlo berî mazot buha bû kiribûn 10,000 ji Amûdê heya Qamişlo ê yani vaya cerîma ke. Yani muzif kayê çilo bike ama ji dev gişî ber em muzifê li Qamişlo muzif kayê çilo bike 10,000 her û 10,000 veger wele cerîmeyî. Em bêno ev wallah ne wextê wê bû îca em hêvînik ji vê qerarê vegerin. Baş e, yanî dema ku hûn behsa muxasesata dikin ê xedemî, ew muxasesat nagên we, hûn mecbûr bin û mazota hur jî bikarin bavêjin ser. Na muxasesat yanî nagê me. Yax ê me dîsa bê îdare dibe. Bes ka ev ê rebenê bîrê seqî çilo dikin. Xwedê min înşê wan be. Yanî ana tadel her kesî tê. Destpêkê li ê muzaretê û di vê sala cefafê di sala ziwayê de. Îca em bi hêvî ne gi ê gav qerar sendî ji qerara xwe vegere bifikire di vî miletî de. Ne wextê wê yanî salek ziwayî bi ser me dihatî. Yani tu ana tu bajarê Amûdê bigere Xwedê wekî bi belkî siyûrê bi 1000 dolarî çênabe. Bera mero serîh bibe dor. Bajarkî sax tu dibîne tu der kîjan dikanê rûniştî, tu der kîjan dikanê firkiro ber dikana xwe rûniştî û tu karî nake. Û ev cewaba her kesî ana tişkê sual bike bê tişkî cair e tişkî xelet ev qerara ye. Ba piştî vê vê sera mazotê ku buha bû tevgera nava sûkê çawa ye? Xwedê ê me ana bikin bêjin û hinek henekê xwe me bikin em dilahizîn tevger kêm bûye tu bikin neke. Yani êk berê ji xwe seyara wî bigirta bişa Qamişlo nema dere. Bera mero serê pev dûr e. Êk şixulekî wî hebe û ji xwe bişa mişwarkî nema kare derkeve. Yani em em zanin tadeyî wî ja em hêvî ne ji mesûlîna ji êk ser eqarasendiyê li ser bisekinin û dîrase be. Ev ev hêviya me dîdarê de ev e îja ew çêtir zanin. Di nerîna te de bilindbûna sera mazotê di vê wextê de bi dîrase hatî kirin yan na? Yanî derketin nava kolanên dîtin ku rewşa gel çawa ye? Ji xwe em bi hêvî bûn ku ev tişta ya bê xuyakirin ji me re. Ji ber çi qerarê tê destin ne dîrase jêr çê dibe yanî milet milet nakev sûret de hema dibê bes buha bûye û nizanim cakim berî ev qerar derkeve jî ku qerata ronahîn me ser Facebookê dî ku ebeden tişkî wilo tune ev gaziya ji ber xwe wilo kirî em ne yanî ne meqûl e gazî nikarin yanî milet nikare ji ber xwe wilo bike ki tacir bi ki ki mesûlekî biçûk bijî nikare yanî ekîd evaya ji cihê bilind hatiye. Baş daxwaza we çi ne? Wallah daxwaza me em bi hêvî ne, em disa em hêvî ne ino vegerînin wek berê. Yani eqil şî wek berê. Em nabên kêmtir di van zirûfa de û îca yani em naxwazin ev jî bibe wek pirsgirêkekê di orta wan û ji bo mesela hîwar a hîwara me yê Kurdî jî yani em em ne siyasî ne bes em wek ev çaya tadêl wilo jî bike yani. Yani dixwazin ino millet Giş bibî yek. Yani Yani daxwaza we ew ku beriya ku mesela biryara ku li wergirtin dakevin nav gel li rewşa gel binerin. Eywa rehme li bavê te. Ême em bi hêvî ne wilo yani dakevin nav sûkê binerin. Xeyo ka daxwazê we çi ne, vay mazot buha bibe. Yani qerar ji bike tê stendin fi'len alem difaciin. Û em wek me got yani em ka tiştek dest me dernakeve bes ême em ana gelek welkî newêrin biştexilin jî yani tu mişkile tune yani dawa heqê xwe bik. Ma me negotî dakevin şar'a û şer bikin na. Em hêvî ne mero her kîjan daîrê em jî wek wek ey millet xwediyê ştexaliya xwe bin, giraya milletê me bê stendin û em bi hêvî ne ev hîwara kurdî kurdî bigê serî û zû qerarekê qerarek bê stendin. Ev daxwaziya millet giş ev e û saeta we xweş û destê we sax. Ez gotina dawî jî bêjim yanî hûn tu dixwazî ino gel jî bibe xwedî biryar di van di vê meselê de. Wallah em nabên gel giş bes em em kefaat hene. Xubarayê me iqtisadî hene. Bera qe yanî bera qerara me ji me be ji miletê me be yanî. Civînek çêbibe, îctîmaek çêbibe, ino xeyo wê ev tiştaya heye wê tadel miletê we bê, tadel nayê ka hûn dibên çi em hêviya me ev e yanî. Saeta te xweş be. Saeta we jî xweş. Merhaba ji te re. Ser çava ehlo ser. Tu çawa yî? Sax be spas ji bo te. Dest pê kem te nas bikin. Ez navê min Siûd e. Ez helbestê nivîsim. Bavê tarî bi paşnavê min Evdalê Amûdê. Ser serê min, ser çavê min. Baş e, di nava vê xeleka xwe de em balê dikişînin ser sera mazotê ya ku berî du rojan bilind bû. Ji çara çû şeş û du sidî. Ev yek ji te edel we kir. Xwedê mamoste ma mesela ne li efrada dike mesela bi giştî ye li civakê giştî dike lê em ez banga min yanî banga min ji bo vê vê rêveberiya han helbetê em ev rêveberî me qebûl kirî ser serê xwe em bi axa xwe girêdayîne em mane pêwîst e ev kesê li vir mane bi axa xwe girêdayîne penaber nebûne ev rêveberî li wan xwedî derkeve ji her hawî ne ne ji bo mazotê tenê bi rastî miletê me xizan e perîşan e yanî Çavê wî li vê îdareyê yanî ku dihere. Ji bo vî hawî yanî tim û dayim ez bi hêvî im li vî miletê xwedî derkeve û û ji ber çima tedî meselek erebiyayê dibe quwetan la tuqheran quwetullah ve quwet şe'b. Ev şe'ba hanê pişta te ye. Ev şe'ba hanê te qebûl kiriye ser serê xwe. Ev ev şe'ba hanê te dor pêş kiriye ji kelema ji dijmina ne bi tev girêdayî. Pêwîst e tu bê lê xwedî derkevî. Ya ême bi taban bang e a min mamoste helbetê helbes helbetê bang e bangê yanî gilî û gazin in. Ez bi hêvî me ji vê rêveberiya han ev rêveberiya han gil vî miletî xwedî derkeve ji karebê be ji mazotê be ji gazê be ji xazê be ji her tiştî yanî yanî ev ev çavê ka me gilî û gazinê xwe bi kê bikin mamoste îro tu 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 îdara vî vê civakê vî mujtemeyê vî miletî dikî Giring e ku tu lê xwedî derkeve ji ber ev miletê hanê mayî perîşan xizan çavî li xwedê li te yî. Baş e. Yanî ev sera mazotê ya ku bilind bû. Wekî welatî li nav bajarê Amûdê wê çi tedêr te bike ji aliyê kirîna xwarinê, ji vexwarinê, çûna hatinê? Zanim mamoste mazot buha dibe çi tiştê heyî yani çi alav amû çi tiştê heyî li ser mazotê îca çawa tu dikeve tê bine tu diri teksiya buha dikin tu diri firnê tu ji xwe tişkî çêke buha dikin tu here yani tu çi bikî li ser mazotê lazim î vî tiştî xwedî derkevin yani çawa nexwedî nû vî tiştî bêtir bişopînin ev miletê han yani hinek Bar wek hev li cem wan bes ev miletê hanê fatura yanî bi rastî bacê dide. Bacek bacek bac dide û ez bi hêvî me û dîsa jî ez bi hêvî me ev qerara hanê ji ber çi madek esasî mazot madek esasî lazim vê madê li miletê xwe vegerin yanî miletê xwe bere miletê hemêz bikin. Miletê xwe bi rastî yanî milet guneh e. Baş e. Yanî tu dibêjî ku bera qederîna xelkê qerara xelkê jî di girtina vê qerara de hebe ku yanî xelk jî bikaribin qerara xwe bistînin. Yanî dema ku îdare vê sera mazotê bilind dike gerek were destpêkê li rewşa gel binere, rewşa xelkê binere. Zan mamoste meselek neke no em em ê hevdû biheridîn ser tişkî. Ême em ne mişte ku serê serî din bigo bang va nîdaekê îla tedî erebî îla kullî damîrên hey. Yani her tişt bi mazotê girêdayî. Bi rastî ya tu dir zîraet tu çi bi her tiştê me bi mazotê girêdayî. Ev mazot yani tu biha girtê her tiştî biha bikî. Û ev miletê hanê û ez naxwazim em naxwazin yani min e bes yani miletê Kurd Baş, saeta te xweş xalo. Belê temaşevanên bernameya Dorbîn ev geramet nava bazar û kolanên bajarê Amûdê de bû ku ji nirxê Bilindbûna mazotê bêzar û dilgiran in ku dibêjin ku êdî bi bilindbûna nirxê mazotê tevahî pêdiviyên jiyanê yên di nava bazarê de ku welatî rojane pêwistiya wê pê heye bilind dibin. Ew jî dihêle ku bargiraniyek li cem welatiyên Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê çêbibin. Daxwaza wan ew e ku xwediyên biryarê carekê din li vê biryarê vegerin û êdî rewşa Gel jî li ber çavan re derbas bikin. Temaşevanên me li vê derê em gihiştin dawiya xeleka xwe heta xelekekê din bimînin şad û bextewar.